Û dervî wê ji bo mijarî biryara parastina Kurd yanî ev pêşnûmaya ku di Kongresa Amerîkî de danûstandina wê heye. Şaş fehmkirinek jê re heye bi rastî. Yanî wek sankî eger va peymana me ecele nekiriba belkî ew biryara derketiba ji kongresê ne wisa ye. Ev pêşnûme biryar belkî zeman dixwe heta ku derdikeve. Danûstandinê me li gel Lindsey Graham, li gel hinek kongresmenê din, senatorê din hebûn di dema şer de heta wexta ku ev biryara ev pêşnûme biryar dihat nîqaşkirin jî danûstandinê me hebûn. Heta ji Lindsey Graham bi xwe jî me bihîst yanî got vê peymana tiştekî baş e hûn dikarin ew bikin lê got ez ê pêşniyara xwe de berdewam bikim. Yanî tiştê ku ji me re hat gotin. Ji bo vê dibê ku mesela piştgirî destek ji vê biryarê re hebe. Ji vê pêşnûme biryarê re heta ku ji kongresê derbikeve. Ev ya pir girîng e ku meriv Ser asta gelerî û diplomasî. Dibê. Pêwîst e li Yekîtiya Ewropa, li Meclisa Ewlekariya Navdewletî mesela biryarên baş derketin, destekek baş e ji bo Kurdan. Yani heta ku ev dewleta bibe dewletek demokratîk bîle yan jî guhertinek tê de çê bibe bîle biryarê wisa ji bo netewa girîng in yanî ji bo Kurda girîng in. Em li ser vêna pir cidî em kar û xebatekî bidin meşandin bila kongresê de ev ya bimeşê li Yekîtiya Ewropa bimeşê ev ya rengekî dibê garantî ji bo parastina civakan. Mesela wextekî ji bo Îzdiya biryarek wisa derket baş bû niha ji bo Kurda biryarek wisa derkeve baş e. Divê bi rû ser kar bike. Yanî peymana me ne dijberî vê vê pêşnûma biryarê dixwaze bibêjim.